Komîteya Parastina Zarokan û Desteya Jinê ya Herêma Cezîrê îro bi daxuyaniyekê komkujiya dewleta Tirk a dagirker ya li dijî Minbicê ku di encamê de çar zarok şehîd bûne şermezar kir. Di daxuyaniyê de hate gotin ku dewleta Tirk kiryarên kuştin, destdirêjahiya zayînde û revandina zarokan didomîne. Her wiha hate eşkere kirin ku dewleta Tirk li pêşiya çavê civaka navnetewî yasayên parastina mafê mirovan binpê dike. Di beşekî din de komkujiya li dijî zarokên Minbicê bi tundî hate şermezarkirin û hate gotin ku bila êdî dawî li qêrîn û nalîna zarok û dayikan bê anîn. Di dawiyê de Komîteya Parastina Zarokan û Desteya Jinê ya Herêma Cezîrê bang li civaka navneteweyî kir ku erkên xwe cîbicî bike. Artêşa Tirk a dagirker roja Înê yekê meha niha 2023. Dewleta Tirkiyê êrîşên wê na bi dijwarî li ser herêmên me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê hene û bi rastî jî em dibînin rojane pêşengê vê şoreşê hedef digire û ji xwe wekî me dî jî piştî ku dewê kesk ji kesên navnetewî girt êrîşê Minbicê kir li ser wê erdê. Di vê encamê jî de ji xwe çar zaroka jiyana xwe ji dest da. Bi rastî jî di rojekî ku pir pîroz e roja aşîtiyê ya cîhanî ku ev rojaya bûbû mînakekî ku her kes tê de kêfxweş be ku bibe dawîkirina êrîşa, bibe dawîkirina qetlîaman, bibe dawîkirina tecawiz û revandina eger em bêjin sivîla, eger em bêjin zarokan. Lê bi rastî dewleta Tirkî cardî ev qanûnana bi bin xist û ev êrîş li ser gundê Mihsenlî yê girêdayî Minbicê êrîş kir. Di wê encamê de çar zarok ê bi rastî jî tiştekî pir bi êş e ku di rojekî wilo de em bibînin xwîn li herêmên me were rijandin. Ji xwe wekî Koordînasyona Xebatên Zaroka li Herêma Cizîrê îro ro me daxuyanî li dar xist. Ji xwe ev daxuyanî jî wekî bangawazî li em bêjin li kesên ev kesên ku erkên zaroka, şopandina zaroka, mafên mirova ku digire ser milê xwe ku van êrîşên dewleta Tirkiyê ew çi êrîşên ku em dibêjin îro ro li rastî medeniya, li rastî zarokan têne kirin bidin sekinandin.